toreya gunehbar. Giring e kontrolkirina gotinêd xwe bikeyn da ku peyvêd me nebine egerê wêrankirinê. Li beşê êk Yaqûb peyvên bi hêz dibêjît. Xişk û birayê min ên xweştivî, vê çendê baş bizanin bila her mirovek yê lezgîn bît bo bihîstinê, yê lezgîn nebît bo axiftinê, yê lezgîn nebît bo torebûnê. Çunkî torebûna mirovî rastiya Xwedê encam nabît. Pêtivî ye mirov di karên xwe de dîsîplîn bît da ku bişêt yê lez bît bi guhdariyê. Bi taybet demê reftarê biket gel kesên tund. Eger em bi lez bîn bo guhdariyê û ne bi lez bîn bo axiftinê dê mendehûş bîn. Çawa dê jên kesê tore îşçek bikeyn? Ev rêke ya karîger e gel zarokan. Demê zarok yê tore bît û ew bişikdar bît di karekî de. Paşê ew axiftina gotî dê bo wî dubare kem û hêdî hêdî dê tundiya wî verevît û dê hest ket ku guhdariya dengî hate kirin. Ev rêke digel mezin e ya karîger e lê pêwîstî bi disiplînê niye. Bi evê rêkê harîkariya me diket kontrola tundiya xwe bikeyn, eve hewsengiya Xwedê ye ewa Yaqûb dete me. Şêwazê Yaqûbê me babetê dete niyasîn. Paşî diçite kîratiya ronkirinêl beşê siyê babetî têgehê, tundiyê. Berê xwe bide name Yaqûbî beşê sê ayeta êk û du. Bila gelek ji hewe ne bine mamosta. Xişk û birayên min bin. Mebest jin ku zelam. Çunku hîn dizanin em mamosta dê dadkirineka mezintir wergirîn bo cihê dadkirina mezintir wergirîn. Çunku hîn dizanin em mamosta dê dadkirineka mezintir wergirîn. Yaqûb behsî zimanî diket û derbirîna toreya me bi taybet. Yaqûb basî pir birsatiya me diket demê axiftinê her wisa basî şêwazê axiftina me dibêjît. Eger em xwendina babetê xwe temam bikeyn dê bînîn yê girêdaye bi şêwazê derbirînê cewheriyê gotina Yaqûbî bo toreyê û çawaniya derbirînê bi şêweyê tendurist û eva me xwendî dê pitir rûn bît kûl tengistê da. Yekem, Yaqûb derbirîna mecazî bi kar diînêt, demê basî ramakirina hespî bi ramekî biçîk eger em devê hespan li gav keyn da bi heza me biken. Em dişên berê hemî leşê wî jî bi deyne wî layê me bivêt. Eger tu siyarê hespî bibî dê vê tiştî zanî. Metforma duwê birîtiye rêvebirina geşteka mezin bi rîderekê biçîk. Nimûneya sêyê bi çirîskeka biçîk agirekê mezin dest pê diket. Bi vê şêweyê ezman jî endamekê biçîk e lê şanaziyê bi kartêkirina xwe ya mezin dibet, binêrin agirekê biçîk daristaneka çenda mezin disojî. Hindek ji me dîtiye agir berbûn çawa rî det. Her sê nimûne hêza zimanî rûn diket û çawa derbirînê ji şer xwaziyê deridibirî. Bo pêdaçûnê ê bi kontekstekî de bikeyn, Yaqûb bo mamostayanê diaxivît dûrî rûn diket. Yaqûb dibêjte mamostayan, dibît şerxwazî ji mamostayên ke li cîhana romanî digel wan diaxivît. Ji heman dev, pesin û nifrîn derdikevin. Xişk û birayêt min, divêt ev çende jiya hosa nebît. Babet me hemiyan vedigirît. Yaqûb birge bi du pisyara bi dîmahîkî diînît. Ma ji heman kanî, ava şirîn û ava tehl. Xişk û birayêt min, ma dar hejîr dişêt zeytûna bidet? Yan jî mêw dişêt hejîran bidet, wisa jî kanya ava sîr, ava şirîn nazêt. Yaqûb matofor bi kar tînit da ku hêza ezmanî rûn biket. Eve hemî gotine me beref wê binemayê ke me behs kirî û em ê şên bi navê tundiya. bi guneh û pêtivîye kontrola axiftina xwe bikeyn da ku nebine egerê wêrankirinê. Eve me bîte pisyareka hizirkirinê bo cêbecêkirina gotina Yaqûbî. Dibît evê têgehê berfireh bikeyn. Ji peyvên Polisê hinartî ew çi rêk in ku toreyî bibîte guneh? Li nama borî me behsî gotina Yaqûbî kir. Li nama bo xelkê Efesus besê çar ku nav û nîşana taliyê bideynê. Tore bibin, lê gunehê neken. Polis dibêjît, Eger tore bûy, derfetê nede bibîte guneh. Yaqûbê dibêjte wan kesan ewên delîvê didene gunehê. Ew du rî bûn, polisê wê rêkê ron diket ku bihêlît xeletiya bikeyn eger tore bibîn. Nehêlin tore bibin, lê gunehê neken, ew jî roj li ser tore Yahewe ava bibît. Rêkê bidene Îblîsî. Eve corê toreyê hebû di nav kenîsêd cîhana Romanî de û Yaqûb riftarê digel diket û di nama xwe ya diwê de ku ev toreye bibite gune tolvekirinê û reftar digel babetê dikir û digot. Tolvekirinê neken gelê xweştiviyan lê rêkê bidene torebûna Xwedê çimku ya hatiye nivîsîn ya min e tolvekirin ez dê sizayê dirist dem Xudan dibêjît Xwedê şiyana tolvekirina me heye çimku dadwerî de perwer e. Rêberek heye toreyê ku kengî dibîte gune em wek serkirde û mamosta divêt serederiyê digel vî babetî bikin lê ew mamosteyê evro fêr dikin cesteyî bûn. Bîne li ber çavêt xwe ka çawa dişên bersiva van cûre toreya bideyne ve, dibînîn zor kawdanê toreyî di navbera van bawerdaran rûn diden Yaqûb di nama xwe de li ser axiftiye. Demê behsî babetê toreyê dikeyn sê pabendî bi hêz li ser babetê toreyî têne bîra me. Sê sebaret kontrolkirina toreyî ew e. Pendê behs dikeyn. Hawkêşey îlahî piştrast dikeyne ve. Pertûka Bendan beşê 14 ayeta 29 ew ê direng tore bibît baş têdigehît lê ew ê helse bibît Kîlayetî derd êxît. Çi harîkar e ku em kontrola torebûnê bikeyn? Têgehiştina kîr çawa bi dest ve bînîn? Eger kîr li pişt torebûnê çi ne? Pendeka dî heman rastiyê dupat diket. Beşê 17 ayeta 27. Ew ê axiftina xwe ragirît, Xudan zanîne. Nimûna êkê basî têgehiştinê diket û ya duwê zanîn e. Zanîn û têgehiştin pêk ve kar diken penda siyê basî aqilmendiyê diket. Hişyariya mirovî tûrebûnê xav diket. Şanaziya lêborînê iryaxîbûnê sê peyvên serekî bi terin têgehiştinê zanîn, eqil, helbede bi hemî şanê xwe egerên tûrebûnê bizanî. Bi şêweyekê tendurist bersivê bideye ve. Em ê dişên nav û nîşanekê bideyne hêza peyvên bihêz li şîna nerîniyê. Bila prensîbê dubare bikeyn. Bila prensîbê dubare bikeyn divêt em kontrola gotinêt xwe bikeyn bila peyvên me wêranker nebîtin.